Mezlûm Ebdî dibêje ez amade me li gel Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan bicivim. Mezlûm Ebdî fermandarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD amadebûna xwe ji bo kombûna li gel Recep Tayyip Erdogan eşkere kiriye. Dibêje dema du meh û nîvan e agirbesteke demkî û mercdar li gel Tirkiye heye. Hêvî jî xwestiye ku ev agirbest bibe agirbesteke hergavî. Di wextê ku medya Emerîkî dibêje Washington hewl dide nêzîkkirina HSD û Enqerayê pêk bîne. Di hevpeyvînekê de Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Ebdî ameje bo yekê dide ku Tirkiye roleke serekî hebûye di wî şerê ku ser Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de hatiye sepandin û dizanin ku Tirkiye Efrîn û navçeyên din ên weke Serêkaniyê, Girê Spî dagîr kirine û şerekî giran di navbera wan de derketiye. Lê Mezlûm Ebdî tekez dike, Niha du meh û 15 roj in, du meh û nîv in agirbesta wan digel Tirkiyê de heye. Agirbesteke demkî ye û bi merc e. Lê hêvî dixwazin ku ev agirbest bibe agirbesteke hergavî û kar ji bo wê yekê jî tê kirin. Fermandarê Giştî yê HSDê her wiha dibêje, Me peywendiya rasterast û kenalên rasterast ji bo peywendîkirinê digel Tirkiyê de heye. Di bersiva pirsekê de derbarî egera kombûna digel Recep Tayyip Erdogan, Serokkomarê Tirkiyê, Mezlûm Ebdî dibêje, Niha bernameyeke wiha nîne lê ti pirsgirêk jî li cem wan tune ye ku li gel Erdogan bicivin. Ev di demekê de ye ku medya Emerîkî doh ragihandibû ku Berpirsên Tirkiyê ji şandeyê taybet yê Amerîka ji bo karûbarê Sûriyê re gotiye ku ew amade ne civîneke li ser asteke bilind li gel fermandarê HSD Mezlûm Ebdî li Şamê pêk bînin. Ev jî hemû girêdayî wan danistandinên ku niha şanda rêveberiya xweser li Şamê li gel hikûmeta veguhêz ya Sûriyê dike ji ber ku Ev çend roj in şanda Rêveberiya Xweser ji bo gotûbêjkirin û danûstandinê li gel hikûmeta demkî ya Sûriyê li Şamê ne, her çiqas bi fermî ranegihandiye ku wan dest bi danûstandinan kirine ku danûstandinê wan aliyê îdarî û aliyê leşkerî li xwe digire, bi taybetî piştî rêkeftina dehê Adarê ya di navbera Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî û Serokê Qonaxa Veguhêzî ya Sûriyê Ehmed Şerh niha şanda Rêveberiya Xweser li Şamê ye. Di rojên li pêşiya me de wê diyar bibe ka encamên danûstandinê wan li gel hikûmeta Sûriyê çi ne û geheştine çi rêkeftinekê.